Ez Kawe Omer im li bajarê Duhokê. Projeyekê xêrxwazî ji layê çendîn xwebexşan ve hatiye vekirin ku demamkan dirust ken bo xelkê kêmderamet û hêzên emnî. Sereray vê çendê çendîn xwebexşên biyanî jî di nava evî projeyê de kar dikin. Werin em û hîn lê binêrîn. Sariya Mihemed Hesen Baclûrî xwedana evê hizrê bû digel destpêka hatina vayrosê koronayê bo Herêma Kurdistanê evê jinê dest bi evî projeyê kir û li destpêkê di nava mala xwe de bi mekîneka dirînê rojane demamk dirust kirin û niha zêdetirî 16 xwebexşan digel Sariyayê kar dikin. Rojane berhemê xwe li ser xêzanên kêmderamet û hêzên emniyên bajarê Duhokê belav dikin. Kirê vayrusa koronaya dest pê kirî û wekî ew jî hicûmeke digel ça me hicûm digel DAIŞ'ê dikir vê hicûmê gel vayrusê jî bikeyne. Min qirar da ez çi bikem çi nekem min gotî ne wala baştirîn tişt ew e bo min em rabîn dest deynê kemama çêkeyn û harîkariya Birayê xwe polîs bikin û harîkariya seha xwe bikin. Ca wextê peywendî min kire wan gote min em hez kên bêne xesta azadî û li wêrê em kar bikin. Min hizira xwe kir min bi fer dît ez dergê dikana xwe bo vekim eve û ez bi xwe bi dikan ve di xizmeta wan de bim. Ev vê çendê wel min kir ku ez bişêm enê vê karî bikim. Di nava evê kargehê de çendîn biyanî jî kar dikin, mîna çend endamekên rêkxirawa PCCR ya Emrîkî û bê beramber kar dikin wek harîkariyeka mirovayetî. Ez ji Amerîkayê me. Dema vîrusa koronayê derket holê ez li vir li Duhokê dixebitîm. Piştre derfet çêbû ku ez li vir bişuxulim. Bo min alîkariya di çêkirina maskeyan bo asayîşê û kesên ku hewce ne tiştekî gelek baş e. Ez gelek dilxweş im û kêfê digirêm ku em vê dikin. Rojane ev kargehe zêdetirî 1300 demamkan dirust ketin û di plan de ye li ayîndekê nêzîk rêjeka here baş berhem bînîtin û dê di berdewam bin heta vayrosê koronayê li Herêma Kurdistanê bi dawî bihêtin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.